Dem baş xwendekarên hêja, em îro carekî din li pêşberî we ne ji xwe îro waneya me li ser wêjevanekî pir giring e. Ji xwe di waneya me yê borî de me hatina Îslamê, pêvajoya hatina Îslamê me baş şîrove kir û çend wêjevanên ku wêjevanên klasîk jî me bi ser wa jî me baş tişt gotin. Îro em ê bi taybet li ser Elî Herîrî biaxivin. Elî Herîrî bi rastî cihekî wî girîng bêjin di wêjeya kurdî de heye. Yek jê ji ber ku wêjevanê yekemîn ku bi zaravayê kurmancî nivîsandiye, helbest nivîsandiye û a di jî Ji ber ku bi zimanê bi zaravayê kurmancî helbest nivîsandine, em bêjin şîret kirine, wek berhemên zanyarî jî qedimandine ji civaka kurd re. Gelek ger û xebat kirine, lê tevî wilo jî gelek ev agahiyê wilo berfireh li ser tune ne. Heger di demê bê de wek van wêjevanan bêtir lîkolîn ser wa bên kirin, helbet wê tiştekî balkêştir bê dîtin. Ka em bi hevdû re Elî Herîrî nas bikin. Elî Herîrî li gundê Herîrê ji xwe girêdayî navçeya Şemzînanê a girêdayî Colemergê ji dayik bûye. Di sala 1010an de ji dayik bûye û di sala 1079an de li gundê Herîrê jî koça dawî kiriye. Ji xwe li heman cihî jî hatiye veşartin. Gelek nerîn hene li ser em bêjin li ser koçayîna. Hinek dibêjin em bêjin li Qelemonê jiyana xwe ji dest da daye li aliyê Şamê paytexta Sûriyê. Hinek jî dibêjin li Herîrê li heman gundî jiyana xwe ji dest da daye. Û gelek nerîn hene bi taybetî hîn jî mijara lîkoliyê, lîkolînê ye. Em nikarin tekez bikin ku ev zanyar li ku çêbûye. Tê gotin ku Eliyê Herîrî yekemîn wêjevanê kurd e ku piştî hatina Îslamê bi zaravayê kurmancî nivîsandiye. Em bêjin hêjatiya hêjatiya Baba Tahirê Hemedanî di zaravayê lorî de çi be, Elî Herîrî jî di zaravayê kurmancî de ew e. Yanî em bala xwe bidinê dê heger di waniyê borî de me got Baba Tahirê Hemedanî bavê helbesta çaryanê ye, çi qeysî got em bêjin wîna cara yekemîn helbestên çaryane nivîsiye lê astayê çi qeysî be Elî Herîrî jî asta wî jî di wê astê de ye ku bi zaravayê kurmancî helbest nivîsandine. Wekî dî jî me got dema ku Baba Tahirê Hemedanî ji xwe helbestê çaryane dinivîsîne, di piştî wêna ji xwe hatina Îslamê dema gotê wek yekemîn car, Wêjevan derdikeve ku bi zimanê bi zaravayê kurmancî dinivîsîne ji xwe Elî Herîrî ye. Elî Herîrî wek wêjevanekî klasîk tê dîtin. Ka em bi hevdû re li vê temaşê li vê helbestê jî temaşe bikin. Ji xwe ev helbest jî rêbazê klasîkê tê de ye. Helbesta ku Ehmedê Xanî nivîsandiye kam binerin. Ji ber ku Ehmedê Xanê çi kirî di helbesta xwe jî di ji xwe qala Elî Herîrî kiriye û qala Feqî Teyra kiriye û qala Melayê Cizîrî kiriye. Gelo çima Ehmedê Xanê li ser va wêjevana axiviye? Dibêje Ehmedê Xanê çi dibêje? Dibê ger dê hebûya me jî xwedanek, alî, kerimek, letîfedanek, ilm û huner, kelam û îz'an, şi'r û xezel, kitêb û dîwan. Ev cins bibûwa li ba wî me'mûl, ev neqd bibûwa li nik wî meqbûl. Ji xwe zanyar û wêjevanên kurd, zanyar û wêjevanê kurd Ehmedê Xanî jî, em bêjin Elî Herîrî yek ji pêşengê mezin ê wêjeya kurdî dîtiye. Ji xwe dûr jî di di vê helbestê de li ser meznahiya wî, ser mezinbûna wî dibêje. Û di helbestê jî de diyar e. Ka em bi hev re li helbestê temaşe bikin. Ehmedê Xanê çi dibêje? Ehmedê Xanî dibê gerdê hebûya me jî xwedanek, alî keremek, letîfedanek, ilm û huner, kelam û îz'an, şi'r û xezel, kitêb û dîwan. Ev cins bibûwa li ba wî me'mûl, ev neqd bibûwa li nik wî meqbûl. Min dê elema kelamê mewzûn alî bikira li banê gerdûn. Bi navê ruha Milê Cezîrî pê hey bikira Eliyê Herîrî kêfek bida Feqiyê Teyran heta ebed bima heyran ji xwe di vir de bimayî heyran. Li vir qala hersê wêjevana dike heger em baş binerin gelo Ehmedê Xanê di vir de çi gotiye. Ji xwe me di Ehmedê Xanê de me ev helbest şîrove kiriye lê em dixwazin bi taybet li ser Malikê Dawî, Hersî Malikê Dawî go li ser Feqê Teyra Eliyê Herîrî û li ser em bêjin Melayê Cezîrî axiviye. Ji xwe dibêje dibê bi navê ruhê Melê Cezîrî Pê hey bikira Eliyê Herîrî. Yanî dibêje ev wêje, ev ziman, min nivîsandî bi zimanê kurdî ji bo ez kêfekê bidim van kesê ku destpêkê xebat kirine û ez mizgîniyekê bidim wa ku va îro zimanê kurdî pêş ketiye û derbas bûye. Ji xwe hersî wêjevan ê ku beriya Ehmedê Xanê ne. Ka em derbasî xala bi dû de bibin bê di vir de çi heye. Dîwanek helwesta bi zaravayê kurmancî ya Eliyê Herîrî heye. Ji xwe ji malbata Eliyê Herîrî gelek zanyar ê olî rabûne û li gundê Herîrî cihekî zanistê û cihekî fêrbûnê fêrbûna olê jî bû. Yanî wek cihekê ku xelkê xwe lê digirt ku xwe wek dibistanekê didîtin ku xwe lê fêr bikin. Ji ber vê yekê jî Eliyê Herîrî wekî feylosof û wêjevanekî navdar di wan dibistanan de bêjin perwerde bûye. Gelek helwestên wî yê bi nirx di destê me de hene, tevî ku gelek berhemên winda bûne lê em karin vê helbestê jî bixwînin. Ji xwe ev helbest li gorî hejmara jî em dimeşin. Dibê çavê min xwîn jê dibarî ji ber ebleqê xumarî wekî ava di carî bê wext û bê mecal e. Dibêje gerden şûşa nebatê lêv lêvê şerbeta heyatê ji hisn ji hisna bêt û welatê Bi min cahî hal e. Dibê methê di nazenîna, ewsafê di xwîn şêrîna, wekî dewr û yasîna ez her dikim emal e. Dibê baxê go sed buhar lê, bilbilê lalezar lê, go sed gulê bixar lê, bilbilî nalenal e. Ji hindê bînin teracî, ji ji mermerî bînin xeracî, ji romî bistînin bacî, ji bo xemla şepal e. Dibê dêma xalên dihûr lê aniya zilfêt stûr lê rû nîv guhê tûr lê mihbûbe mehbûbe bê mîsal e. Hesna te ya hebîbe dilek dilk dilkî min jê xerîb e Elî tu bikî nesîbe dest bide wîsalê. Husna te yî, husna te ya dilxeha, dil, dilxahê, dilxeha, dilber libsî siyaha bi min Ke'ba îlaha tewaf dikim her sal e. Ji hindê bînin talanî bikin, bikin kilê sibhanî ji bo çavê şihlanî dema bêtin sersal e. Çendî bibêjin Elî Sadiq ji ji israr û deqayiq ji wan wesfê dulayiq ji husna ya delal e. Di vir de ji xwe em helbesta wî jî di vir de baş em karin şîrove bikin. Ji xwe dibêje çavê min xwîn jê dibarî ji ber ebleqê dixumarî. Ji xwe wekî ava du carî, wekî du çema çavîna diherikin bê wext û bê mecal e. Yanî dibê tu dem û tu derfet jê re tune ye. Wekî dî jî di malka di dua jî de di helbestê helbesta di malka di dua de dibêjin gerden şûşa nebatê lêv şerbeta heyatê ji husn bit welatê welatî bi min cahî û hal e. Jixwe li vir gerden wekî şûşa lempê dide diyarkirin. Û lêvê evîndara xwe jî wekî şerbeta ku jiyan pê em bêjin mirov pê dijîn û evîndara xwe jî wekî ji wesfê na û ji husnayê jî wekî welatekî dibîne. Em li a sisiya jî binerin dibê methê di nazenîna Ji xwe medh û wesf her du ji peyvê erebî ne. Medhê di nazenîna Ûsifê di xwîn şêrîna wekî dewr û yasîna ez her dikim amalê. Ji xwe di vir de dibê medhê va nazenîna, va zeriyan gelekî xweşikbûna wa gelekî em bêjin mutekamil e. Yanî ew xwînşêrîn û ew nazikbûna wana bêjin wekî ayeta Yasînê diyar dike. Dibê çi qeysî ayeta Yasînê wilo xweşik û xweş e, ev jî eyn wesfê wa wilo ne. Dibê ez her dikim amalê ye, tim amala emela min jî di wa de heye. Em herin a di. Ji xwe li gorî vê malika çaran dibêjin ku Feqiyê Teyran evîndara xwe, em bêjin evîndarayî jiyana xwe ji dest da daye li gorî li em bêjin lîkolîna dibêjin ku evîndarayî jiyana xwe ji dest da daye li gulîstanekê rûniştiye û li dora wê gulîstanê ji xwe gelek zerî hene û wek ku dibêjin lê dinerin lê ewaya tiştekî li hemberî çavê xwe nabîne û ji evîndara xwe pê ve tiştekî dinabîne. Ji xwe di vir de çi dibêje? Dibê baxê gosed buhar lê. Yan dibê ew gulîstana me got di gulîstanê de rûniştiye. Dibê ev gulîstana gosed buhar lê bi Bilbilê lalezar lê. Yanî dibê ez wek vî bilbilî me got hundirê vê gulîstanê dirûniştî me û ez tim dikim zarzar û dikim êş. Dibê go gulê bixwar lê. Dibê gul yanî dibê zeriyên xweşik û em bêjin bi pesin û nazelîn tê de hebin. Dibê ez kesî ji wan nabînim bilbilî nale nale. Dibê ew bilbil tim dike nalî. Di malika di jî de dibêje ji hindê bînin teracî, taracî, ji mermerî bînin xeracî, ji romê bistînin bace ji bo xemla şepalê. Bala xwe bidinê dê di vir de ji xwe heger em baş nîşan bikin welatê hindê di va di bixûra de, di bêhnê de, di tiştê wilo de pir bi nav û deng bû. Digo ji jêr hemî tiştê wilo em bêjin ji hindê bînin û ji mermerî bînin xeracî. Yanî ew mermer, ew morîkê xweşik, ew tiştên balkêş werînin li bejna şepalê kin û ji Romê jî bistînin bacî. Ji xwe Rom em bêjin wek welatê xerbê tê diyarkirin. Dibêjî bacê jî ji wa bistînin û ji bo xemla şepalê bînin. Yanî ew senduqê zêra, ew sebetê zêra, ew em bêjin morîkên gelekî buha wek cewahir, wek dur ev giş ji bo dibê ji wa bistînin bînin li bejna vê evîndara mikin. Dibê dêm xalên dihûr lê, eniya zilfêt stûr lê, rû nîva guhê tûr lê, mehbûbe bê mîsal e. Ji xwe dibêje dêm gelek şe'nikê xweşik û hûr tê de hene, dibê xal tê de hene û eniya wê jî wekî em bêjin zilfê stûr lê heye. Yanî ew em bêjin porê ku li ser wilo qalind bûye Bi vî rengî dibê zilfê wê jî stûr in. Rû nîvê em bêjin guhê tûr lê. Yani dibêje rû eynû wek roja ku dikeve nîvê rojê de wek roja em bêjin nîvro wecê vê evîndara min jî eyn wilo xuya ye wilo xweşik e dibê mehbûbê bê mîsal e yanî dibê kesek wek wêna mînaka wêna jî tune ye. Em li hevoka din nerin dibêje hisna te ya hebîb e. Dilekî min jê xerîb e, Eliyê tu bikî nesîb e, dest bide wî salê. Ji xwe ev malik jî zelal e, dibê hisnê te ya hebîb e. Yanî dibê hisnê te yî gelekî xweşik, gelekî yanî tu evîndara min e û ez wesif ji pêvî te tu wesfî li kesî nikarim bibînim. Dibê dilkê min jê xerîb e. Dibê tevlî vê xweşikbûnê, tevlî vê spehîbûnê jî lê tu ji min xerîb î. Yanî tu ji dilê min xerîb î, tu dûr î. Ji ber vê jî dibê Elî tu bike nesîb e. Yanî wego dibêje hêviyê xwe jî jê dike, dibê belkî inu tu bibe nesîbê Elî Herîrî. Dibê ta ku tu dest bide wîsalê. Ji xwe wîsal ji peyvek erebî ye. Dema ku destê xwe didin hevdû bi hevdû re û ku dibêje jiyan dikin, dibêje em bigên hevdû. A dijî dibê husna te ya dilxeha, dilber libsî siyaha, bi min Ka'ba Allaha, tewaf dikim her salê. Ji xwe li vir jî di rengek olî jî xistiyê dê bala xwe bidê dê me got xwedanasiyê jî dihatin naskirin ev wêjevanê min ê klasîk timî evîndara xwe wek tiştekî olî jî didan diyarkirin meselen dibê hesna te ya dilxahe dilxahe ji xwe dîlber lipsî siyah e yanî dibêje ew siyah ji xwe wek reşbûnekê wek xweşikbûnekê dide diyarkirin. Bi min Ka'ba îlah e. Ji xwe Ka'be jî em bêjin li Mekkeyê cihê baweriya ola Îslamê an jî cihê ku mirov dirin wir serdana yê dikin. Ka'be kevirek reş tê de ye û her kes dire tawafa wî cihî dike li dorê digerin. Ew çi dibêje? Dibê tawaf dikim her salê. Dibê her sal ez ê wê evîndara xwe tawaf bikim ew kiriye wek Ka'ba yekê. Ka em bi dakevin wekî dî jî dibê ji hindê bînin talanî, bikin kilê subhanî ji bo çavên şehlanî dema bêtin ser salê. Ji xwe di vir jî dîs bala bala bal kişandî ser hindê dibê ji hindê bînin talanî. Yanî dibê herin hindê ev tişt û ev Tiştê ku li keçika dikin bixûr in, mermer in, ev tişt miştê wilo in, divê gişî talan bikin û bînin, bibûrin, ji bo xatirê evîndara xwe dixwaze. Divê bikin kilê sibhanî, divê çavê evîndara min jî kil bikin. Ew kil, kilê sibhanî ji xwe weke dibêje kil di çanda kurda de gelekî bi nav û deng e. Ji bo çavê şihlanî, ji xwe çavê şihlanî jî çi ne? Çavê şehlanî ji xwe şehlanî ew çavê ku wilo li xew in. Çavê ku tu dibê qey tu li wan nerit tim wek wilo tim xilmaş in dixwazin ku razên. Ji xwe çavê evîndara xwe jî bi çavê şehlanî ê çav li xew dayî diyarkirin. Dibê dema bête sersalê dema ku dibê ji bo çavê şehlanî dema ku bête sersalê. Ji xwe berî ana jî me got di sersal li vir diyar kiriye. Lê dibê dema ku bê sersalê bi wê çavê şehlanî ez dixwazim wêna bibînim. A dijî çi dibêje? Dibê çendî bêje Elî Sadiq. Ji esrar û deqayiq ji wan wesfê dilayiq ji hesna ji hesna ya delal e. Ji xwe dibê çendî ku ez bêjim Elî Sadiq e yanî çi qeysî Elî Sadiq be, çi qeysî heqîqeta wî û rastiya evînda evîna wî jî bitin diyarî û ji esrar û deqayiq yanî dibê her kêlî her deqîqe jî ji xwe esrarê wî na em bêjin diyar dibe. Dibê esrarê xwe nikar derxe yanî tim evîna yê dilî di veşartiye. Ji wan wesfên dilayiq min e dibê wesfê ku ne li gorî wê be ez nikarim bidim. Yan dibê ew evîndara ku li pêşiya xwe dibînim li gor wêna ez wesfa didim. Ez ne wesfê li vir qala sidqê jî kiriye. Yan dibêje tiştê ku ez dibêjim ez bi sidiq dibêjim, bi rastî dibêjim. Ez nikarim herim vî alî û vî alî. Em bêjin ji hesna wê delalê, ji hesna ya delalê jî ji bo pesin diyar dike. Ka em li wateyên peyva jî binerin, ebleq ji xwe çavê belek in, em bêjin reş û spî ne. Me got ji bo ebleqê tu xumar î. Ji xwe xumar reş serxweş û mest e. Ji xwe mecal jî derfet û dilîv e, delîv e yanî derfet e. Mebat şînatî ye yanî nebat ew di kurdî di jêr digotin Şekirê nebata an jî wek şekirek spî ye, dema ku dengê mirov dikeve dixwe. Ew şekir berê pir bi nav û deng bû. Wekî dî jî hesin ji xwe nazdarî û xweşikî ye. Yani dibê husn peyvek erebî ji xwe. Min e bandora zimanê erebî ji xwe em di vir de diyar dikin. Me got çawa zimanê erebî yekser bandor li zimanê kurdî kiriye. A dijî dibê cahî ji xwe kesê navdar e. Te dî bi erebî dibê cah. Yani ev kesên ku dirin weko dibêje pirsgirêkê çareser dikin. A dijî metih pirs in. Em vegerin vir jî teracî bazirganî ye. Wexta me got dibê ji hindê bînin teracî. Yani herin hindê dibêjin bazirganiyê bikin, çi tişt hebin werînin. Xerac jî bac e, bac e an jî bêş e. Yanî dema ku mirov em bêjin artêşek ji derekê der derkê divê baca xwe bide heya ku karibe derbas bibe. Zilfe biskên ji xwe me got ew biskê ku li ser wecê wê ye. Mehbûb hezkirî ye û mîsal jî mînak e. Me got mîsal e. Ji xwe hebîb ew jî evîndar e. Wîsal jî gihandin e. Siyah me got reş e, me got siyahrû wek reş di vir de diyar e. Sibhan jî xwedayî ye. Yan dibêje xwedayî, mesela dibê sibhan ji Xwedê re, vir jî xwedayî an jî xwezayî ye. Yanî vî rêbazî em karin van malikan an van peyvan şîrove bikin. Ka em dakevin xwarê gelo Pirsên nirxandinê çi hene? Di vir de dibêje malika çaran bixwîne û bi çi rêbazî hatiye nivîsandin şîrove bike. A dijî dibê di kîjan serdemê de helbest bi zaravayê kurmancî hatiye nivîsandin lîkolîn bike. Ka em vegerin malika çaran binerin. Ji xwe pirs li gor malika çaran hatiye dîtin. Em bisekinin li vir. Dibê baxê gosed buhar lê, bilbilê lalezar lê, gosed gulê buxar lê, bilbilî nale nale. Ji xwe di vir de me baş îrove kir. Me got baxê gosed buhar lê bin. Heger dibê xwe bi çi dide naskirin? Dibêje heger dora min giş buhar be ez tiştekî nabînim. Dibêje, Baxê Gosad buhar lê, bilbilê lalezar lê. Yanî ew bilbil tim bi êş û tim em bêjin êşê dikişîne. Dibê Gosad gulê buxar lê, sed evîn, sed zerî, sed keçik, sed xweşik tê tebin jî ew bilbil tiştekî nabîne, timî dike nale nal. Ka em vegerin pirsa di dua ji xwe dibêje, Di kîja sedsalê de em bêjin Elî Herîrî helbest nivîsîne, ji xwe avaya jî diyar e. Helbest bi zaravayê kurmancî, ji xwe me got sedsala heftan de nivîsandiye. Heger em vegerin li Wanê jî baş binerin, ji xwe me got di dîroka Ji dayikbûna îna an jî dîroka berhem îna kîja demê hatî nivîsandin gelek nakokî li ser hene. Elî Herîrî yek ji stûna yek ji stûnên wêjeya zimanê kurdî an jî bi taybet zaravayê kurmancî ku wek cara yekemîn bi zaravayê kurmancî helbest nivîsandine, pirtûk afirandine. Eliyê Herîrî yekemîn cara ewil em bêjin helbest nivîsandine. Ji xwe hinek agahiyên wêjeyî hene em ê li ser wa jî biaxivin. Cûreyên pîvanê, ji xwe ev jî di mijara helbestê de pêv girêdayîne. Pîvana kîteyî, ji pîvana ku xwe dispêre wekheviya kîteyan, kîteyên rêzikê helbestê re pîvana kîteyî tê gotin. Di pîvana kîteyî de ji xwe dibe ku rêzik bibe em bêjin du yan sê perçe ji cihê ku hatiye veqetandin em bêjin rêzikê re rawestek jî heye tê gotin. Rawestek peyva veqetandinê tê de diyar dibe. Mesela em dikarin bêjin du taybetiyên bingehîn ê pîvanê kîteyan hene. Em bêjin jimara kîteyan û rawestek. Evaya jî em dikarin li gorî helbestê em şîrove bikin gelo çima wilo hatiye gotin. Baş e. Jimara kîteyan helbest ku bi pîvana kîteyan hatiye nivîsandin, hejmara kîteyan rêzikên wê bi qasî hev in. Yanî eger em malika yekemîn bixwînin, meselen dibê Baxê gosed buhar lê, bilbilê lalezar lê, gosed gulê bixar lê, bilbilî nale nale. Heger em bigerin di çar movika re derbas dibe. Lê heger li gorî kîteya jî em şîrove bikin, em ê karibin wê jî safî û zelal bikin. Di vir de me qala pîvanê kir, pîvana kîteyê bê çawa helbest tên kîteyê kirin, çawa wezn û pîvana wa jî tên diyarkirin. Ji xwe rawestek jî di helbestên ku bi pîvan kîteya kîte hatiye nivîsandin em karin bêjin bi armanca zêdekirina ahengê ye. Yanî meselen dema ku helbest tê nivîsandin di cîna de ew rawestek heye da ku wateyek xurtir li helbestê bê dîtin. Wekî dî jî di gelek cîhan jî de diyar e ku tê veqetandin, tê veqetandin yanî ji wêna lê ew pê ve ye. Yanî aliyê wateyê yek e. Ji cihekî ku van ji hevdu vediqetîne re rawestek tê gotin. Ka em li mînaka pîvana rawestekê binerin. Ji xwe ev helbesta hanê Keça Kurd helbestek bi nav û deng e. Helbesta Seydayê Cegerxwîn e. Di vir de çi dibêje? Dibê keçê rabe serî hilde di vê çaxê wiha nabî. Biner jin çûne ezmana heta kengî di xew da bî. Dibê dixwazim zû bixwînî xweş ji ser rû rakî çara reş. Tu tu gavan pêş de bavêjî wekî endêr û bendabî. Çi ne ev çarik û pêçî di rexta de xwe ra pêçî bi destê te Kilaşînkof bera zana û xwendabî. Ji xwe di vir de Seydayê Cegerxwîn bang li keça Kurd kiriye. Di vir de em çi dixwazin bidin naskirin? Ji xwe em li rawestekê binerin. Mesele. Dibê keçê rabe serî hilde. Di vê çaxê wiha nabî, biner jin çûne ezmana heta kengî di xew da bî. Ji xwe ev her du hevok bi a dir têkildar in. Meselen çênabe tu bêje keçê rabe serî hilde û di vir tu dev jê berde. Hîn wateya wê temam nebûye. Dibê tu bêje keçê rabe serî hilde Di vê çaxê wiha nabe, li vê de rawestek divê bê nivîsandin. Yan divê rawstek bê danîn ku ev helbest hîn girêdayî a din e lê wek navberekê tê dîtin. Lê wateya wê giş dikeve dawiyayê de. Mesela divê ser keçê rabe serî hilde, li vir seknik çêdibe. Yan di bêhna xwe berdide. Ti li bende ku ti hevoka xwe bi dawî bike. Keçê rabe serî hilde. Di vê çaxê wiha nabe. A dijî dibêjî çi? Dibê biner jin çûne ezmana heta kengî di xew da bî. Ji xwe em bêjin li gor kêşana wêna ev bî û bî min e nabî û dabî li vir tê girêdan lê li vê de evana nayên girêdan. Heger em binerin ji ber ku ev rawesteke Qafiye an jî rêzbend ne li gor vana tên kişandin, li gor vana tên kişandin. Mesela li a binî jî em binerin, dibê dixwazim zû bixwînî xweş, ji ser rû rake çara reş, ser rû rakî çara reş, tu bavêj, tu gavan pêş de bavêjî wekî endêr û bendabî. Ji xwe endêra em bêjin jinek Hindî ye an jî seroka Hindê bû demekê, dibêje gerek tu wek wêna bixebite, ka em dakevin xwarê jî. Di vir jî de dibêje bi dest bi destên te Kilaşînkof bera zana û xwenda bî. Dibê çi ne ev çarik û pêçî? Derexta de xwe ra pêçî bi dest bi destê te Klaşînkof bera zana û xwenda bî. Dibêje çi ne ev paçikê ku tu li ser çavê xwe girê dide? Çima tu xwe di wa paçikê reş de dipêçi? Dibê li derdora xwe biner dibê jin gihan û kî de? Dibê bi destê te Klaşînkof tu jî raj Klaşînkofê sîlah û bib şoreşger xwe biparêz welatê xwe biparêz. Dibê bera zana û xwenda bî. Tevlî sîlah jî tevlî Klaşînkovê jî divêt xwenda û zana bî. Ji xwe di vir de eyn eyn mînak e bala xwe bidinê dê. Çi ne ev çarûk û pêçî sekine. Dor dibêje derexta de xwe rapêçî. Yanî hevokek a di temam dike. Ema piştî yekker e. Meselen dibêje bi destê te Kilaşînkof, eger em bisekinin wate jêr namîne. Meselen bi destê te Kilaşînkof watayê kanî? Bi destê te Kilaşînkof bera zana û xwenda bî. Yanî hevoka xwe temam dike. Ew rawestek go em bêjin di hevoka an jî hevokeke lê dike di do yek girêdayî a di dihêle. Ev di gotinê pêşiya jî di tê bi kar anîn. Ji xwe li gorî em bêjin Elî Herîrî em baş ser axivîn û em hêvîdar in ku we sûdek baş jê girtibe. Eger hûn bixwazin jî baş wêjevanên di serdema Îslamê de hûn baş lîkolîn bikin, hûn ê sûdekê berfirehtir jê bigirin. Bi hêvî me ku we sûdek baş jê girtibe. Heya waneyek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.